Her dem û her çaxên we bi kêf û xweşî be, kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdar dike. Hêvîdar im ku hûn demekî xweş û geş li gel bernameyê biqedînin. Dubare em borine bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Em tê de bûne mêvanê gundê Çolbestan, ji xwe niha jî em li gel dayika xwe ne. Em wê nas bikin, di nava jiyanî de jî jiyanekî çawa qedandiye. Dema te xweş be Yadê. Ahla û sehla Yadê ser çavan, elhemdulillah Yadê dema em xweş e bira hûn sax bin, elhemdulillah. Baş ya. Çawa yê rewşa te çi ye? Wele elhemdulillah rewşa em baş e û bera hûn sax bin Xwedê we muweffiq bin înşellah. Elhemdulillah ya dê hema hûn sax bin wele rewşa em baş e. Sax bî ya. Erê wele. Ya dê niha em te nas bikin navê te çi ye? Ya dê navê min Rebîa ye. Serçava. Sax bi Rebî. Ya dê Rebîa tu çend salî yî niha? Ez çend salî me emrê me li dor wextî 70 sal çêvikê min 70 70 ehwanî ku ya dê. Belê. Ya dê di nava van 70 salî de. Te heyata xwe çawa derbas Ya dê heyata xwe min e me heyata xwe baş jî dî û me ne baş jî dî ha. Ha werê ha. Yanî heyata me baş e û ne baş e. Elhemdulillah. Zarokê birê me li me gihanê elhemdulillah heyata me baş e. Eh. Erê wele ya dê. Eh. Ya dê ji min behsa berê bik. Berê we çi kar dikir, hûn diebîn, yanî keda we hebû berê. Erê yadê, erê yadê keda me hebû. Qulek li cem me bûn, me diçûn berriyê. Me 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 û cîranê me ê gundê dora me, me keymon tanî me bar dikirin û ja me dora keymonê jî me ev stûnê kona me dixist bin û ja me bilind dikir tel esmana derî ez ji me nexwanî bû yadê. Em diçûn Xinêzîr, em diçûn berriyê çi çiya xweş bû yadê. Yadê îja me re ji dengê gura me re newerî bû raketibaya. Îja şivan li ber kulekê me bûn ez û rehmetiya can bû xwa em seviyete bû. Em diçûn îja yê wê bêrî kulek bihatana ser bêriyê îja me yê bidotaya. Uca me şîr germ dikir û me heyvan dikir. Di meya dibû ma sibê zû rehmetiya cam û çaxê em zarok bûn. Rehmetiya cam sibê zû radibû wê dew bikilaya, wê xelas kira, nîfşikê xwe xwê dikir dixist eya şîr û wê ca cam cam toraqa xwe bida ser tifikê. Wê bikira toraq û ber rakîz dida. Îca xwediyê toraqê dihat. Wê çaxê ya dê kîlo bi ribekê bû. Kîlo bi ribekê xelkê difirot. Ja me yê bifirotaya, ja ev waraya çer lê çer lê nedima êjî em diçûn warekî dinê. Em neqlê warê xwe diguhert ha. Ya dê her çend heyva we diguhert? Ya dê her ji mehê carkê. Belê. Eh serê sebatê 15 roj sebatê diçûn em diçûn. Em diçûn beriyê ha. Ya dê ma çawa necemidî bû. Me teştê teştê ê riziyayî me xwer dibirin û ev qurmê dara ê xişûlê me tanî me dadida yadê û me me ha miş agir dikir me dixist bin kon. Ja wê çaxak baran nedibariya zilam kon siz dikirin. Siz dikirin ji bo kon bi ser îbad neyê xwarê ha. Wê çaxa wek ahna îro ro bû benê xwe diştandin. Û ja kelme zor ji kona diçû yanî. Wele la xweş bû ew eyama ya. Erê wele xweş bû. Me çû dobelana, me çû kakulîlka, me çû pîvonga, me çû tereng kereng tanî ji beriyê. E erê wele la xweş bû wele yanî. Yadê we vana gişt tanî ji bo hûn di nefsa rojê çêkin û bixwin ya wek mûnet ji xwe radikin. Na na me wek îro em ê biçena dobelana sibê em ê biçena kerenga. Wek em îro diçûn kerenga em ê sibê biçena tişkî dinê. Hewerî ha. Uja me neqlê ji xwe şîvek çêdikir. Ah hewa. Me bilxur dibir, me sindik dibir, me hemû tiştê dinyayê dibirin. Xwarina xwarina me, me gişt dibir yadî. Eh. Û li wê dere hanê yadê firotina meselen mast, şîr, penêr Na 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 tu firotin mirotin tune û bes toraq tenê xelkê dikirî û hew bes. Me yê herkê ca ê pezê wan pir bû du iyar, sê iyar rûn, hîs hîs, hîsê rûn. Me dadigirtin me tanîn malê. Me tanîn malê îja ê zêdeyî me baya me dibir hesekê me dibifirot. Û ne zêdeyî me baya me dixwar. Xelkê berê ne zeyt dixwar ne rûnê teneka dixwarin xelkê çi nedixwar. Xelkê rûnê hur. Me rehmetiyê bavê min zeyt tanî ji bo me qalî ji bo ile pitatê me qalî ji bo becanê me qalî hew bes. Me tê bê girarê birincê mergê me nedixistê yadî. Me giş bi rûnê malê çê. Me giş bi rûnê hur çê dikir. Erê wele yadî. Belê. Yadê hûn çend meh diman li beriyê heg we? Yadê em diman heyanî derase dihatin ser gunda. Derase dihat. Yanî heyê şeş meh, heft meh we diqedand li wê de. Na na pênc bû, çar bû, pênc bû, çar bû. Ca koçer vedigeriyan. Digot wa derase hatin gunda koçer vedigeriyan malê. Û li gunda jî Wê çaxa buhar bû em diçûn kulekê me hindik bûn me nediçûn beriyê îja em diçûn qefa îja bêriya du danê hebû ayek danê hebû. Îca me yê birxur çêkira goştê eloka û serê malê û cayê bêrîvan bi hevdû ketanaya. Wê biçana û cayê nanê xwe ji vir daniyane heya dere hanê yadê û ca keçika kesk û sor li xwe dikir biyê xwe didan serê xwe la wele heyat bû wê çaxê. Xweş bû yanî em ne qîz bûn te bes tê bîra me ha em temam bûn. Erê welleh yadê. Yadê dema hûn dihatin gund îca Meselen tu ji vî gundî bi xwe yî ne wilo? Erê yanî e e. Tu dihat vî gundî meselen we çi kar dikir piştî wê? Me çi kar dikir? Me yê îca de rasta genim diçinîn, îca me çû pûş da hevdû. Me yê pûş bida hevdû me dikir kom, îcarê me me pûş dixeritan. Me pûş dixeritan îca me yê bi ereba bikişanda malê. Îca êvarî sibê heta êvarî me pûş dikişand, êvar jî me heşa heşa me Me heywan li ser digerandin digerandin me digot ji bo bite min siterî. Îja wê de raste bihata bi çi ba me li hev dikir me difirot me kaya xwe dikişand me dixist loda me herî dikir me tê dida me ser xaniya tê da me dora xaniya tê da yadê. Yanî niha te bi destê xwe xayînî wan seyînan dî te çê kiriye? Erê yadê. He pêşiya xaniyê me ê ne ê mala Cemîlî ana ê berê xwe min û Emîna me giştê dida buharî ha me hê buharî. Me tê de havînî jî me ser xaniyê xwe payîzî me yê zilama dikir me nedikir. Ê me me firavîn miravîn hetê em bû qîz me firavîn miravîn çê dikir zilama ahlê gund dihatin. Wek îro xaniyê mala Xelef baya ez zarokê me diçûn ew dihatin mala gundî mindî li me ve dihewiyan me nizanîbû çûyayên teyî tê didin ha. Eh werî eh. Ya din niha li kêlek wê meselen hûn sibeha çima ji şefeqê diradibûn? Em şevê qerar min karê me hebû qîza min. Karê me hebû me radibû me mişkê xwe êm dikirin me elokê xwe êm dikirin me qazê xwe êm dikirin me werdekê xwe êm dikirin. Me me karê me hebû me min heywanê xwe davêtin. Ya me digot yela bêrîvan me şiyan bêrî ya em çûn bêrî. Eh werî ha. Eh. Ya dê di kîjan demê de meselen we birxulê xwe ev hazir dikir we çi? Me dikelan meha payîzî a ortê. Meha payîzî a ortê xelkê neqirî tanî û jarê neqiriya me ê me neqiriya me hebû ha. Me hedê mala her du birê min ji me ve qetiyan me û mala her du birê min me li dû hevdû dikelandin. Neqilî ê her ki ê eyalê wan tune ba çewalik bû ê eyalê wan heba ya du çewal dikelandin. Eh. Îja wê çaxa terî eyamê em zarok bûn, xwa min Şeha keçik bû, Seviyete keçik bû, Cemîla keçik bû. Evana dikirin ê me ji me guh nedayê. Îja hedê em bû qîz îja em kirin dewsa wan. Belê. Eh. Ya dê niha em bêjin di rûniştinê wilo de wextê kar çêdibe mesela seynandina xanî be, li ser tenûrê gitinan lêxe yan jî meselen tu birxul bikelîne. Tu dî di demên berê de wextê taybet gund Yek malbat tiştekî dikir, gundiyê xwe giş dora xwe vedixwand bi hev re dikir. We jî vî karî dikir. Me jî vî karî dikir evet. Îcarê ne tim û tim ha. Vê dawiyê her kê bi li xurê xwe dikelandin û her kê radixistin. Kes nema diçû alî kesî. Na. Bes wê çaxa meselen dawetek baya, dûrvandana ezak baya, gundî giş li hevdû vedihewiyan. Heya anha jî, heya rûya îro jî yanî gundî musaeda hevdû dikin. Elhemdûlillah ya Rebî. Erê welleh. Gundî musaeda hevdû dikin elhemdûlillah û gundiyê me baş in wek me giş birê me nê û metka gişanê û elhemdûlillah Xwedê Teala tifaq dayî ehlê gund erê welleh yadê. Erê welleh. Yadê li kêlek wê jî meselen rûniştinên we, şevbihêrkên we çawa bûn? Şevbihêrkê me em her kesê li mala xwe bûn yadê. Em her kesê li mala xwe ya berê me çîrok digotin. Me karbe tune bûn, televîzyon tune bûn. Û ja me îca zarokê me tê zarokê birê min wan zarok bûn îca me ji wan re çîrok digotin yadê. Belê niha tiştek ji wan nayê bîra te tiştekî bêje. Yadê ma baş anha de yî qîza min. Belê. Eh û ja îca rê me talîla xwe bikira me çaya xwe vedixwar me talîl dibû her du birê min dihatin malê û em û ca xwe û bavê xwe û birê xwe yê din ê zarokî em li malê radiketin. Belê. Ya dê kehrebe tune bû we zehmetî çi nedikişand? Ya dê karbe tune bû. Karê xwe dikir we debara xwe çilo dikir? Ya dê karbe tune bû gaz hebû qîza min. Gaz hebû me yê sibê zû rabena me lempê xwe dişuştin me tije gaz dikirin me dadilqandin bi dîwêr vê. Û ja ew çaxa êvarî me ji xwe vê dixist. Her sibe me yê bişta tije gaz bikiraya ja vê dawî ev luks derketin luks. Digo ya dê mala filan kes luks anînê. Yanî gelek ecêb û xerîb bû ha. Û rehmetiyê bavê min çû mala şêx yek ji me ji Qamişlo anî îja me vê me vê dixist. Îja digot rebenê mala Hecî Îsa. Luksek anînê. Keçê xel diman ecêb mayî. Îja îjarê ma îja dûr îja ev karibe hatin gund. Elhamdulillah luks jî çûn û gaz jî çû. Gaz ji bo papo re hebû. Bes lempe ma mempe luks muks yadê nemabû. Av jî tune bû yadê we ava xweş ku tan. Na yadê avê me bîrê me devê derî de bûn. Ê wel cem we bîr hebû. A a we çaxa karibe çaxa karibe tune bûn ev bîra xerabe Me gundiyan kişan jê dibin. Me pez jê av da, heşa me dewar jê av dan, me hemit jê av da. Îja çaxa karibe hatin, her kê bîran xwe li devê deriyên xwe kolan. Îja ê ava wan tehl ê şêrîn ew şensê xwe derdiketin. Ê me elhemdulillah me kola ava me şêrîn bû. Erê îja me heywanê xwe hewz me danî, pezê me hebû. Me me heywanê xwe danî me û mala her du birên me av dida û me ji xwe bal wisa xaniyê me ra Mehmûdê me wan me xel dikir êvarî û sibeha nîro erê wele. Belê. Yadê niha bexçeyê we jî tune bûn wê çaxê? Belê yadê karibe hatin. Serê malê bexçak li devê deriyê xwe di hewşê xwe. Ev birê ev hewşa mala birê min dîtî û jabine îsot bacanê reş, bacanê sor, bexdûnis, reşat, Ev zehera lehane gişt xist gişt tên diçandin yadê her kê fêskî wî ji mala wî bû. Îca ê terî ê zarokê hevdû bana wek mesela mala bavê min sê bira bûn ê hinkan çê nedibû ê hinkan çê dibû diçûn ji xwe ji ê mala birê xwe tanî. A muhtacî fêkî mêkî yanî em nedibûn ha. Berê etar dihatin mala me bi genim me ji etaran dikirîn qîzan bexçe mexçe tune bûn. Îca bi genim me dikirî ê pera dikirî. Her sere genim bi du ser bacan me dikirî. Belê. Niha yadê misen piştî wê kehrebe hat, te dît tu bikî nekî wextê bê kehrebe jî Erê. we çekê xwe jî li ser desta dişo. Erê yadê me av da ser tifikê Belê. û me berê tê heşa xelkê bin dewatê dikir tepik. Me çê dikir û ja me dixist bin ava me dikeliya îja em di du rûniştin. Yekê davêt ber destê yekê, yekê davêt ber destê yekê ki me re gelek baya hinka radixistin. Û ku me re ne gelek be heya me xelas dikirin, me tahir dikirin, me davêt rista me me xelas dikirin. Em sibê zû radibûn qîza me wek ana bû. Ana ferz ke nû em ji xew rabûne. Çavê me li xew e erê. Sibê hema ro derdiket me ava xwe da ser. Belê rast e. Yadê dema ku we xelas dikir meselen we ke kîjan demê herî zêde we xwe rehet dikir? Kîjan? Siba heya êvarî we kar dikir. We Me kar me karê xwe xelas kir saet dibû neh karê me nedima îca me ser çavê xwe enca em ji xwe rûdiniştin me çaya xwe çêdikir me vedixwar îca em rûştin heta esir dibû esir dibû îca me çaxa bêrî mêrî tune bû îca me heywanê xwe dibir heşa me dixistin hundir me êm dikirin kulekê me dihatin me wan êm dikir me wan dixist hundir deyîl wan digirt îca em dihatin şivistanê ber sobê xwe rûniştin me dendik çêdikir dendikê cebeşa me dikiradin me ê petêxa û qerênek berê qerênek nayê bîra we. Genim genim me dixist avê û ja êvarî me radixist û ja eş dibû ja me dikir qirênek. Ava şor ne wilo? E e ava şor. E e e me ja qirênek çêkira û ja carê me ev kisê hesirî me mezin çêkiribû û ja em û zarokê mala Ehmed û mala Mehmûd em kişt hevdû vedihewiliyan yadê û carê me min kiş em rûdiniştin îca ê dendê çerez kirin ê qirênek dixwarin ê dendikê cebeşa çerez dikirin erê em hewa bûn yadê qurbanê e. Yadê niha te nanê tenûrê jî ekîd çêkirî ne? Erê lawo erê yadê yadê nanê tenûrî me yê genim ba bikira me bêjin dikir me serra dikir me dibir aş me dihêra me yê banyaya me yê banya me yê raxistaya me radixist ji bo yanî hilm nekevî ha me radixist me xist dikir kîsa û me datanî xaniyê xwe nifqe Tê a tê moxla xwe bira, tê têra xwe rokiraya, xuya xwe bavê tayê, dermanê tê ê vê ê hilatinê. Me re davê tê, me yê bikiraya, me yê binixamta hildihat, me yê berê qişkê pembo hebûn. Ana pembo membo nemayî e. Me yê qişkê xwe birana bavê tê tenûrê tenûra xwe sor dikirin, me dihat girkê xwe hildikirin, kara me hebû ehewa mezin bû. Me yê me yê girkê xwe dikiraya, me davê ser me hewa dikir ehewa. Uja me yê bavê te ser kara xwe me bi tenûrê ve da her nanek hewa dilê me re dibijiyayê. Belê. Eh me çê dikir uja me dixwar. Belê rast e. Eh. Ya dê ev deqê ser eniya te çi mana wan e? Ya dê ev deqê ser eniya min nayê bîra min. Belê. Niza kê lê kir ya dê. Xwehê min Sevyete û Cemîla lê kiribûn. Qey me re zarok bû, qey me re giriya bû, bê ka me re çilo kiribû. Ca eniya min jî deqa. Belê. Erê wele ya dê elhemdulillah em li mê dikin, em rojiya xwe digirin, em li mê ça qiyame lêl dikin, em a duha dikin ya dê. Elhemdulillah Xwedê Teala danek çav û gav dayî me ya dê. Belê. Erê wele. Ya dê maşallah tu ana xweşik e. Dema tu keç bû tu çawa bû? Wî ya dê dema ez xweşik bûm, keçik bûm, ez bo xwe anha bûm qîza min. Belê. Eh. Yanî maşallah wilo di spî boz di xweşik e. Erê yadê, erê yadê rehmetiya camê esmer bû sor bû bavê min jî wa bû. Ana xwehê min tê mê qey min ne xwehê ev na. Em şeş xweh in. Em her yek û şikilek in. Ez şikilek im, Şah şikilek e, Cemîla şikilek e, Fatma şikilek e, Edla şikilek e. Seviyete şikilek em her gi şikilek in. Em yanî tê mê qey min ne xwehê hevdû ne. Em xwehê hevdû ne em ji dê û bavek ne. Erê wallah. Belê yadê yadê rastî ez kêfxweş bûm min te nas kir. Heyata te jî gelekî xweş bû. Ahla û sehla ser çava. Ez jî ez jî ez bûa kêfxweş bûmê û Xwedê we bistirînê û Xwedê hevala bistirînê û Xwedê wan biwefiqîne Rebbî û Xwedê Teala îşela îşela dergê xêrê li ber wan vekê welatê me çê bivên û em bibin xwedî welat. Xwedê Teala îşela wê wan biyestirînî wê wan biwefiqînî qîzamî Xwedê te jî biwefiqînî Xwedê te jî birixînî kazma Saeta te xweş be gelekî spas. Sax bî yadê. Xwedê emrekî dirêj bi te de û li dayikê me te rastî jî kêfa me re Zani çê mere ya Rebî Xwedê me nex ber desta û hew qîza me hew. Ma yadê zarokê min tune ne. Eh Xwedê elhemdulillah zarokê birê min ê xwehê min wele li min miqaten law. Giş zarokê te ne yadê. Erê wele elhemdulillah ya Rebî. Erê elhemdulillah ya Rebî elhemdulillah elhemdulillah. Elhemdulillah zarokê birê min zar li min miqatenê ê ê elcem wan elhemdulillah li min miqatenê wele camê ra sax bi Rebî. Erê wele. Te xweş bê gelek Te xweştir yadê qurbanî a te xweştir Xwedê te biwefiqîne Rebî inşallah. Keşka min. Dayikên hêja û delal kesên di vek kiliyan de jî li me temaşe dike saeta we xweş be. Hêvîdar im ku demeke xweş û geş jî li gel me qedandibe.